Xwişk û birayên hêja û berketî, îro dîsa di bernameya me ya dîwanê de xezela Melayê Cizîrî ya ewel ku yarê da me yek zerreyek înayet heye. Hêvîdar im hûn sûdê jê werbigirin yanî feydê jê bibînin û vê vîdeoyê ji dost û hevalên xwe re bişînin da ew jî sûdê yanî feydê jê bibînin. Ewel ku yarê da me yek zerre yek înayet, qismet me xemr û cam e di deftera hîdayet. Husn û cemalê canan nadirêtin tupayan her çî nebit bîdayet esla nehin nîhayet. Feyda ulûmê hikmet cama sedef ku gêra meş destê muxbeçan dît bi mishef û bi ayet. Arif heta nenûşî ji destê meyfiroşî xaîb nebû ji hoşî peyda nekir wîlayet. Gunah û zuhd û tamat hilnagirit xerabat kesê bi vî derî red divê bikit rîayet. Eşqê ji her du çeşman ewel di dil eser kir lê zerre zerre axir sotin kir û sîrayet. Şakî Silahî herdem bi kuştina melê bit gozindeyan ji kê kim ji kê bikim şikayet. Cama di destê şahid jengî ji dil dişûtin pîrê mûxan ji rendan weh weh dikir rîwayet. Etwarê eşq û mestî, esrarê butperestî, teqrîrê sed rîwayet nakit li bo kîfayet. Liyatmeînne qelbî eynul yeqîn dibexşet, eynul eyan divêtin kafî nehin dîrayet. Mîrî û padîşahî mûyek li nik melayî, Nadim bi milkê alem yek zerre yek înayet. Ewel ku yarî da me, ewel ku yarê da me û ewel ku yarî da me her du jî çêdibine. Ewel ku yarî da me ya serê pêşî yarê roja ezel de yarî dayî me, Xwedê dayî me zerreyek yanî piçik tinê înayet daye me. Di encama wê de, di sonuca wê de, di deftera hîdayeta me de qismetê me bû meya eşqê û qedeh. Ewel ku yarê da me yek zerre yek înayet, înayet girîngî pê dane, ji tengovî xilaskirin e, alîkarî ye. Ewel ku yarê da me yek zerre tenê înayet da me, qismetê me bû xemr û cam, Di deftera hîdayeta me de. Husn û cemalê canan nadirîtin tupayan, her çî nebit bîdayet esla nehin nîhayet. Husn û cemala dildarê yan jî ya Rebbê alemê payan jê re nînin, xilasî jê re nînin. Çima her çî nebit bîdayet tişta Destpêka wê, bîdayeta wê nebit, nîhayeta wê jî nînin. Feyda ulûmê hikmet cama sedef ku gêra, meş destê muxbeçan dît bi mishef û bi ayet. Misraa ewil pêşûpaçî tê de heye. Yanî cama sedef ku gêra, dema cama sedefê hat gerandin, Li ser salika hat gerandin, hingê meş destê muxbeçan feyza ilmên hikmetê dît. Seyda li ser vê çendê bi Quranê jî sond dixwend, bi Quran û bi ayet. Feyda ulûmê hikmet cama sedef ku gêra, dema cama sedefî hat gerandin, hingê meş destê muxbeçan feyda feyza ilmên hikmetê dît. Bi mishef û bi ayet, bi Quranê ez sond dixwim. Arif heta nenûşî ji destê mey firoşî, xaîb nebû ji hoşî, Peyda nekir wîlayet. Arif ew kesê xudanas e, heqîqî mana de Rebbê xwe nas kirî. Ew arif heta ji destê meyfiroşî, ji destê murşidî meyê venexwê, xaîb nebû ji huşî, ji hişê xwe xaîb neçû, ji ser hişê xwe neçû, yanî serxweş nebû, peyda nekir wîlayet. Nabe welî jî. Gunah û zuhd û tamat hilnagirit xerabat, kesê bi vî derî re divê bikit rîayet. Xerabat ango pîrê terîqetê nikare guneh û zuhd û hezeyanan rabigire. Divê salik xwe ji wan dûr bike bide alîkê. Kesê bi vî derî re here Ke ango bi deriyê terîqetê re bikeve malde, divê rîayetê her qûral û qaîdeyên wê bike. Gunah û zuhd û tamat, zuhd yanî xwe zuhd nîşandan e ya sixte ye. Gunah û zuhd û tamat, tamat hezeyan in. Hilnagirit xerabat, xerabat pîrê terîqetê varanagire. Ji ber wê çendî kesê bi vî derî re bikeve malde, divê rîayet bike. Işqê ji her du çeşman ewel di dil eser kir, lê zerre zerre axir suhtin kir û sîrayet. Işqa dildarê serê pêşî ji her du çeşman, çeşm çov e, ji her du çovon ser dilê min eser kir. Lê paşê zerre zerre, piçû piçû suhtin kir û şewitand û Sîrayet, sîrayetê cemî'ê laşê min kir. Şakî Silahî herdem bi kuştina melê bid. Gozindeyan ji kê kim, ji kê bikim şikayet. Şakî Selah yanî ew çekdarê bihêz, çekdarê quwetlî, Yan mano çovên dildarê ne. Yanî eger çovên dildarê xayeya wê kuştina melê bid, kuştina min bid bêjê, hingê ma ez ê gozinda ji kê kim û şikayeta xwe ji kê bikim. Şakî Selahî herdem bi kuştina melê bid, gozindeyan ji kê kim, ji kê bikim şikayet. Coma di destê şahid jengî ji dil dişûtin. Pîrê Moxon cirendan weh weh dikir rîwayet. Como di destê şahid, ew como, ew qedeha işqê ya di destê şahid de, ya destê dildarê de yan jî murşid de jengê, qirêjê ji dil dişû. Pîrê Moxon, pîrê terîqetê ji rendan vê rîwayet dike. Rend Ev ê dewam li işq û îlahî de serxweş in. Rendan jî werê gotiye, Pîrê Muxon ji rendan rîwayet dike. Yanî ev qedeha di destê dildarê de yan jî di destê murşid de jengê yanî qirêjê gunehan, ew gunehên qelbî yên wek hiqd û hesed û kibr û riyayê ji dilî dişû, dilî paqij dike. Pîrê Muxon vê dibêje û ji rendan rîwayet dike. Etwarê işq û mestî, esrarê butperestî, teqrîrê sed rîwayet nakin li bo kîfayet. Yanî ew meqamatên di ser salikî de tên, sed rîwayet, sed teqrîr wê rîwayet bikin dîsa ne kafî ye. Ew duruma Aşiqî yo yê işqê de mest bî, yê butperestî teqrîrê sed rîwayet, sed rîwayet behsa wo bikin, dîsa jî ne kofî ye. Liyetmeînne qelbî eynul yeqîn dibexşit. Eynul eyan divêtin kofî ne hin dîrayet. Ji bo ku dilê min tatmîn bibe dildarê eynul yeqîn da min. Halbûkî eynul eyan divêtin. Eynul eyan, eynul eyan heqqel yeqîn, dereceya heqqel yeqînê ye. Dîrayet yanî ya çovî Eynulyeqîn têra min o kir, min heqqelyeqîn divê. Dîrayet yanî eynulyeqîn e. Eynuleyan heqqelyeqîn e. Yeqîn bawerî û heqîqî ye. Sê çeşîdê yeqînê hene. Ilmel-yeqîn, eynel-yeqîn, heqqel-yeqîn. Wek em hûrê mîsalê bidîn. Londra heye, ew ilmel-yeqîn e. Em dizanîn Londra heye, ev dibe ilmel-yeqîn. Dema em biçin nêzîkê Londrayê, em Londrayê bibînîn, hingê dibe. Eyn el yeqîn. Eger em biçin Londrayê bi xwe de hingê dibe heq el yeqîn. Ya heq el yeqîn ew e wek xaîb wek muşahede mirov bibînê, welê mirov bawer bike. Mîrî û padîşahî mûyek li nik melayî, nadim bi milkê alem yek zerre yek înayet. Mîrîtî, padîşahî bi gotina îro cumhurbaşkanlı, başbakanî evê henê qîmetê wê cem melayî cem wî nînin. Mûyek e. Mîrî û padîşahî mûyek li nik melayî. Nadim bi milkê alem yek zerre yek înayet. Yek zerre înayeta Rebbê xwe enadim milkê dinyayê, milkê alemê hemiyê. Bi vî awayî dîsa em guhîn dawiya bernameya xwe hetanî bernameyeke din bibînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we.